Yek ji karmendên Rêveberiya Kar û Barên Mîna ye. Mijûlî lêgeriyan û jinavbirina mîn û teqemeniyan e. Ew behsa karê xwe û ew rîdana demê tûj bûy û birîndar bûy diket. We jî çûm her ka çawa ez nûke şûrê dikim bo berê Elxamê. Berî mînê jî li min bî û peqî. Kî vebî ev e? Li Şîna vebîye ji min re. Ev Zoxo. E li Zoxo. Baş e Zoxo yanî çend çend metirsî ser e çend evî diye? Yanî. Xwedê rêja Elxama gelek zêde ye li Zaxo. Bajarê Zaxo ji egerê sersinûriya vî bajarî yek ji bajarên metirsîdar e û rêjeka zor a mîn û teqemeniyan hene. Bo demê salekê ye Rêveberiya Giştî ya Mîna li parêzgeha Duhokê ji ber kirêza darayî û nebûna pêtiviya weke Rêveberiya Mîna dibêjit. Karê xwe li bajarê Zaxo rawestandîne û rêkxiraweka biyanî jî bajarê Zaxo bi metirsî dibînit û dibêjit, Divêt berdewam kar ji bo jinavbirina mîna li bajarê Zaxo bête kirinê. Yekî ji we ca ke mîn û teqemenê zor lê bûn, Zaxo bû. Li ber wê rê wekî hin ke hemî dizon agedar in. Yek ke cihekî sinorî ye li gel Tirkiye. Her wesa kem bên şerexekî dî ve berev Sûriyê têtin. Nû ke jî ez bijim. Zaxo gelek gundê tu yê di metirsîdar in, metirsiya mîna û zerara mîna ya hey ser xelkê me yê sivîl û pêtiviye berdewam hemî layan kar ser wê rê bikin ev qeza Zaxo bête paqijkirin. Rêja mîna ew heql, ew zeviyê hatîne mînrêjkirin û hatîne mesehkirin, hatîne rîpîfkirin 162 zeviyê mînrêj li sinûrê deverdariya Zaxoyê diheyn. Tanûke me 58 yê paqijkirin û yê radestê xwe dana kirin, yê mayî yê mayîn hêjta nehatîne paqijkirin. Bes roberekê berfireh jî yê ser sinûrî nehatiye rîpîfkirin ji ber Ew dî barûdoxê emnî li deverê. Me li parêzgeha Duhokê şeş tîm me yê diheyn. Yekê ji wan tîma yê li Zaxo ye. Ya taybet e ser îdara serperiştiya Zaxo ve. Ew jî ev e saleke me nedaye şolî rastî mirov serahet bibêjî tene ew jî ji ber barûdoxê aborî yê me heko dibêjin seyaret me yê ji kar keftîne şiyanê dabînkirina sotemeniyê me nînin. Tenê di sê mehên borî de li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo du rîdanên peqîna mîna dirist bûyne û di encam de sê kes birîndar bûne. Heta niha ew cihên hatine destnîşankirin ku teqemenî heyîn 162 zevî ne, ji wan jî 58 zevî hatine paqijkirin. Hêşta 104 zevî mayne. Bo demê salekê ye jî. Rêveberiya mîna ji egerê kirêza darayî karê xwe rawestandiye û metirsiyeka mezin jî ser xelkê bajarê Zaxo heye. Ehmed Seîd, Kursat News, Zaxo.